Lijna Bilinda Hevbeşa Serbaziya Iraqî û Amerîkî meha heft ya ev sale kom dibîtin bo diyarkirina erkên hêzên hevpeymanan û Amerîka li Iraqê. Li ser vê mijarê binemana hêzên hevpeymanan û Iraqê çi metirsî li ser emn û asayîşa Iraqê heye? Mumkin e Amerîka ji Iraqê derbikevît? Ji hêjayê Heysem Meyahî şirovekarê siyasî dipirsim li studyoyê mêvanê me ye. Hêjayê Heysem tu bi xêr hatî ser çavan. Ehlen bikum sabah xêr lek seydi. Silav ji bo we. Tîrmehê kombûneka dî birêve diçîtin ya Lijneya Bilinda Hevbeşa Serbazî Amerîkî û Iraqî bo diyarkirina erkên hêzên hevpeymanan di nav wan de Amerîka li Iraqê. Bi reya te derencamek dê jê derkevît yan jî dê wekî yên pêştir bin her gotûbêj û xilas. Careke din silav ji bo temaşevanê Kurdistan 24. Ev serdan gelekî giring e ya Serokwezîrê Iraqê wê ne ne ya dawî be ji bo Mihemed Şîa Sûdanî wê serdanê wî din jî hebin. Piştî ku Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî serdana Washingtonê kir, ew jî serdaneke gelekî giring bû. Niha rêkeftineke stratejî di navbera Amerîka û Iraqê de heye. Ev rêkeftina stratejî gelek waran li xwe digire, weberhênan û aborî û serbazî û ewlekarî. Ne Mihemed Şîa Sûdanî û ne Joe Biden jî Behsa vekişandina hêzên Amerîkî ji Iraqê yan jî hêzên hevpeymanan ji Iraqê nekiriye. Rewşa ewlekarî li Iraqê bi rastî li hin li hinek deveran deveran aram e lê lê hinek dever lê hinek dever hene ne aram e bi rastî niha tirs li ser gelek navçeyan li Iraqê heye. Hin Tu we dibêjî lê serokwezîrên Iraqê ku fermandarê giştî hêzên çekdar e we nabêjî. Dibêjî DAIŞ nemaye gefek li ser Iraqê û hêzên me ne wekî sala 2014 ne amade ne bo rûbirûbûna DAIŞ. Bêminet in. Ez ji te re bêjim DAIŞ DAIŞ heye fikra wê û hizra wê hetana jî heye gelek gelek grûpên çekdarê ku girêdayî Îranê bi rastî jî vana hemû gef in li ser Iraqê û me dî bê çawa beşdar beşdarbûna wan di êrîşa ser Îsraîlê de êrîşên ser Firokxaneya Hewlêrê û li ser Herêma Kurdistanê ji berjewendiya Iraqê tevahiya tevahiya Iraqê çi Herêma Kurdistanê û çi Iraqê divê hevsengiyek hebe di navbera her du aliyan de. Heger heger tenê grûpên çekdar û Îranê tenê bi aliyekê ve bi rastî em ê têkevin em têkevin zîvranûnekî gelekî metirsîdar wê demê ku wê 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 demê jî Herêma Kurdistanê jî neçar bibe tevlî şer û şer bibe be. Mihemed Şîa Sûdanî Mihemed Şîa Sûdanî dixwaze Amerîka bimîne lê îradeyeke sepandî li ser wê heye ew partiyên li derdora wî ew grûpên çekdarên li derdora wî ez karim bêjim ne tirs ne ji tirsekê ji şermekê ji wan aliyan heger bi rastî vekişandina hêzên Vekişandina hêzên Amerîkî Vekişandina hêzên Amerîkî serweriya Iraqê serweriya Iraqê dikeve metirsiyê de heger aramiyek hebe û çareseriyek ji van pirsgirêkan re bi taybet di navbera Herêma Kurdistanê û û Bexdayê de were kirin wê demê jî wê hinekî erênî be lê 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 çima ez ê ez ê aboriya aboriya xwe bi hêz bikim heger aborî bi hêz be pêwîst be hêzên Amerîkî li nava Iraqê hebin bi rastî wek wek li dewletên Kendavê li Îmarat li Qeter û li gelek welatên din ez ê nameyek nameyek bi gel Mihemed Şiya Sûdanî heye ku werin werin Iraqê. Îran ez karim bêjim. Yanî berjewendiya xwe dixwazin, berjewendiya wan ser her tiştekî ve. Heger wek hûn dizanin dorpêçek dorpêçeke aborî li ser Îranê heye, bêkarî heye. Heger Mihemed Şiya Sûdanî heger Mihemed Şiya Sûdanî hinek fişar sivik bike li ser li ser wan di vê qonaxê de qonaxa bê de. Hinekî hinekî delîve delîve daninê ku hinek biryara bide lê piştî ku piştî ku du caran serdana wî hat redkirin ji aliyê Amerîka ve gelekî zehmet e berdewam bike lê hinek delîve danîne wek hûn dizanin pê Amerîka Amerîka gelek siza li ser hejmareke bankên Iraqî ve sepandine heger wisa berdewam kiriba û wê rewşa Iraqê gelekî xerab bibe. Îran nikare gelekî fişarê li Mihemed Şîa Sûdanî bike ji ber ku rast e ev hikûmet hikûmeta çarçoveya hemahengiyê ye. Ew serkirdayên ku pêwendiyên wan bi hêz li gel Îranê heye her kes dizane ev yek ne veşartiye di prosesa siyasî de hemû dizane ji berjewendiya Herêma Kurdistanê ji berjewendiya me ku em careke din careke din pêwendiyê xwe ji nû ve darişin li gel Bexdayê. Amerîka daxwaza demokrasiyê dike li Iraqê û dabeşkirina serwet û samanan bi rêka destûrê bo hemû gelên Iraqê. Mumkin e ji vê siyaxê derbikevît Iraq dubare? Eger lê têgihiştinên zelal çênebin, lê piştî ew serdana Berêz Nêçîrvan Barzanî û ew tîmên teknîkî yên hikûmetê ji bo Bexdayê hin hin tiştin baş hebû ji bo wan ku 920 milyar dînar wê bigihên wê bigihên bigihên Herêma Kurdistanê ev beriya serdana ji bo Washington. Rewşeka diye, barûdoxekê diye. Bi nerîna min û ku ku me dîtiye bê çawa dibe ku dibe ku nerînê xwe biguherin gel Herêma Kurdistanê piştî vê serdanê û dibe ku Dibe ku hin biryarên bihêz jî hebin. Merc beriya serdana Mihemed Şiya Sûdanî hebû. Hewlêr gelekî girîng e, rola wê heye. Ew dibêjî demkî ye. Yanî helkirina muşkîla û wextî ye. Em wisa re hatîne. Lê nemana tewazin, tewafuq û şeraketê hemîşe Iraq ber bi wêraniyê ve biriye. Boçî dihêtin xeletiyên xwe yên dîrokê dubare diket. Kurdistanê çi di dest de heye li dijî Iraqê bike di wî demî de. Ku berdewam bît ev rewşe. Bi rastî gunehekî gunehekî me heye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê yek kêmaniyê we he ew jî çi ye ez ji te re bêjim ku Tênegihiştiye çawa serderiyê li gel hikûmetên Bexdayê bike. Me komîteyek şand, du komîte, sê komîte şand. Van rûwan biguherin komîteyê komîteyên nû damezrîn û bişînin Belam serokwezîran bi xwe jî çûye. Serokê herêmê çûye. Ne rêkeftin, ne yasa, ne destûr, ne hatiye cîbicîkirin. Li ser vê astê ev e gelekî tu nakokiye li gel nîne yanî gelekî gelekî Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî çû û gelek destkeft dest xwe ve anîn lê çawa ez nameya xwe bigirim ez dixwazim bi dixwazim bi zelalî bibêjim ji bo berjewendiya xelkê Kurdistanê derengmayîna mûçeyê mûçeyê xelkê Herêma Kurdistanê ji bo Ji bo me jî gelekî nexweş e bi rastî. Çareserî hene lê çawa ez ê serderiyê bikim li gel wan aliyan ku her du alî razî bin yenî ew derengmayîna mûçe jî ji ber ku nerînê her du her du aliyan ne ne wek hevdûn. Na ez nabêjim hikûmeta me hikûmeta Herêma Kurdistanê bi cidî kar nake bi cidî kar dike û karekî baş jî dike lê ez Divê serderiya xwe biguhere, Ma ev para serderiya xwe bi awayekî. Heqekî yasayî û destûrî ye. Çi pêwîst diketin lijnê firêkeyî? Birêz destûr destûr bêdeng e heger ez neyêm ez neyêm ez neyêm û wê bideng nekim rastî şirove nekim ji xelkê Iraqê re li hemû hemû parêzgehên Iraqê re divê ez ji xelkê Iraqê re şirove bikim pê nef petrol hatiye rawestandin mûçe mûçe nayê danîn em behsa Kena, kenalên Iraqî niha niha hemû li dijî Herêma Kurdistanê kar dikin. Divê em jî karekî baş bikin. Xelas bû hêja Heysem me ya hişrovekarê siyasî bi xêr hatî. Ehlen ve sehlen.